Silav û rêz hevalêt hêja hevalêt bi rêz jîn hemî bi xêr hatin ser sera û ser çavan. Babetê me yê ev şeve dê gelek tewerên cuda bi xwe ve girîtin. Hîvîdar im bibine bînerêt me, hîvîdar im babetê me şêr bikin, belave bikin, par vekin. Xwişket min, ezîzet min, birayet min hîn hemî gelek bi xêr hatin. Ev şeve dê hewa hindek vîdeoyêt nû belavekeyn. Êk li ser ew Luqmanê Zêringir temamê vîdeoyê dê belavekeyn her wesa vîdeoyeka dengek tomara dengekê zûrê giring me yê hey ew jî Dengê jineka navdar a Kurdistanê ye. Dihêne ser wa babete jî. Lê hîvîdarîn babetê me vala vekin, şêr bikin, dê navbireka kurt wergirîn û dê vegerîne defa we. Silav û rêz, xwîşket bin, ezîzet bin, hînayî bi xêr hatin, ser sera û ser çava, hîvîdarê min hemî baş bin, silamet bin, xwîşket bin, ezîzet min, birayet min, ewa hemiya haş rewşa zîndaniyên Behdînan heye û mangirtina wan yan girava birsîbûnê yan ewa ku wan nan nedixwe yan erebî dibêjin îdrabun anî taam ser 35 roja da Ewan hemiya mangirtin kir yan grava birsîbûnê kir wek protestoyek li ser helsûkewtên dadgayê û îdara zîndaniya Hewlêrê beramber wan. Duhî biryara yan jî di ser daxwaza parêzerên Zîndaniya mangirtina xwişkan yanî grava birsîbûnê dîmayîk vehîna û ev e corekê niyê çalakiyê bû ku wa zîndaniya encam day ji ber ku ev hikûmete belî hemiya sifkatiyê dam û dezgehê xwe diket, sifkatiyê dadgehê diket, sifkatiyê dadwera diket belî ku sifkatiyê mal bi zîndaniya û xelkê diyê Kurdistanê biket. Helbet ev e Bo me tê de diyar kirine ku li Kurdistanê çi yasa nînin, çi dadgeh nînin. Hindek kesê dikirîne hindek jûra ve û naveyek kiriye dadga. Esl û esasbûnî ne dîniş hemî karekê yasayî ve. Ji ber ku li gor pêverên wan, qanûna wan danayîn, perlemanê derketîn, ev zîndana tê ve dibihêne azadkirin. Lê mixabin nakin û Mesrûr Barzanî şexsê wî berpirs e ser vî tiştî ji ber ku ew bi zîndaniyet xwe dibînît ne yê hikûmetê û eker çenda bi serokê hikûmetê ye jî û ne hîç kesekê dî. Mixabin rewşa Kurdistanê bi vî rengî ye dadgeh û dadwer yê dibîne qereqozên vê deselatê ew a xwe yê didanayî lê ew xwe jî îtirafê pa nakin. Eva lê têja xîşket min, ezîzêt min, birayêt min ev şeva dê bi hewa vîdeoyeka zor a giring belav vekeyn. Dema dewlemendekê hevlêrî direvînin û bi sifkatê pê dikin ka çawa revandiye, ji bo jî revandiye, bo cî pare jê wergirtîne û heta dîmayîkê dê bi hewa ev şeva behs keyn û dê wê vîdeoyê jî lê deyn. Her wisa parçe hozanekê ji kurê Enfal, kurekê ke bav û bavê wî Enfal kirî, dê lê deyn ka boçî serawa sera wê parçe hozanê hatiye dûrxistin ji karê wî, ew kes Barzanî ye. Her wisa dê tomareka dengî bo cara êkê dê belav vekeyn ya jineka berniyasa Kurdistanê. Helbet gelek tomarê dengiyê di wê jinê de me hatîn, lê ev rike wek têsteka biçîk em dê tomara dengiyê wê belav vekeyn. Da bizanîtin ku tomarê di wê gelekê de me hatîn û mafê me ye jî em belav vekeyn. Dihêne ser wî babetî jî. Xwîşkên min, ezîzên min, babetê me şêr kin, belav vekin. Li YouTubeê li kenalê Tevda Press tê de belava kirin, her wisa li Tevda News, Facebookê û li peyjê min Mekî Revend hêvîdar im bibine bîner, hêvîdar im şêr bikin, belave bikin. Xwişkên min eziyet nava hemiya dî ew hewla lêdana birayê me Kak Qadir Nadir li Stockholm ew karê teroristiyê encam de beramber wî. Helbet Eger me belgêt mezin û yêt sabit û yêt eşkera nebin lê ya xuya ye û ya diyar e ka fermana vê karê qirêj ji layê kê ve hatiye kirin. Elbet me hemî zanîn Xwedê. Partiye û serokatiya partî va tişta dike ji ber ku çalakvanên Ewropa ew ên bi tundî rexnê li vê desthilatê digirin yê dibîne hedef bo Partî Demokratîk Kurdistan. Li vê re em dibêjine Mesrûr Barzanî em zanîn hişt di planê hewe de hêrişê bikine ser çend çalakvaneka lê em narawestîn em dê berdewam bîn eger hîn Hîn, min gelek cara jê gotî. Min gelek cara jê gotî. Hîn berdewam bin ser va karê tundûtîjî beramber xelkê sivîl, beramber çalakvanan, beramber rojnamevanan li Ewropa, em jî dê naçar bîn nek tundûtîjê bi kar bînîn, belku em dê naçar bîn ew tiştêt heyn ku me hindek sinûr bû danayîn ne belave keyn, belave bikeyn. Bêja eqlê xwe bîne serê xwe. Me gelek tişt ser hewa belave kir. Mesrûr, ez dê înme bîra te. Me wênit malbata we hemiyan belave kirin. Me dengê Mensûrî û xêzana wî belave kir. Me dengê Weysî belave kir. Me dengê Nêçîrî belave kir. Me dengê Rewanî belave kir. Me dengê Îdrîsî belave kir. Me gelek dengê hewa belave kir. Me dengê Nîhadî gelek belave kir. Û hêşta tiştê domeyên. Ev şeve jî dê vîdeoyeke hewa belave kîn. Ev şeve jî dê dengekê hewa belave kîn. Vêca eku dibêjin tiştê destê me jî daye em jî bi kar bînîn. Tund û tîjî ne hel e. Hîn tund û tîjê beramber çalakvanan bi kar tînin. Ji ber ku em yê li welatekê demokrasî, me baweriya bi demokrasiyê heye, me baweriya bi azadiya ra derbirînê heye. Em çarçivê yan çarçovê yasayî de kar û xebata xwe dikin. Lê ew mixabin vî tiştî qebîl nakin û hewl didin bi her rêkeka hebîtin Çalakvanên Ewropa bêdeng bikin. Lê em bêdeng nabîn dê berdewam bîn ser karê xwe. Pişket min ezîzet min. Hewa hemiya dad wezîrê dad dît wezîrê dad wextê gotî gotî min çi eleqe dik mehkema ve nîne min çi eleqe dik hakima ve nîne. Ev jî girêdayî babetê zîndaniya ye. Bele xwe dê yanî wezîrê edl yan wezîrê dad Bêjin min çi peywendî bi mehkema ve nîne, min çi peywendî bi zîndaniya ve nîne, min çi peywendî bi kesê ve nîne. Baş e wezîr hey qereqos, wezîr hey nezan, wezîr hey çune, wezîr hey sivik. Bo te peywendî bi çi heye? Bo tu wezîrê dadê çî, tu wezîrê edlê çî yê çi tiştî? Tu wezîrê dîklo mirîşka yî? An tu wezîrê elelûka yî? Bo me tê bigehîne da bizanî da bizanî ku tu wezîrê çi hey nezan hey çi ne mirov. Pişket min ezîzet min kesekî hey bi navê Şewket Hesku berî salekî hatiye zîndanîkirin. Me li ser zîndanîkirina wî jî hemî tişt gotin ke çawa derman daye û çawa hatiye tezîb dan û çawa hatiye qutar heta nûke ve nêzîkî salekê ye Şewket Hesku yê di zîndana taybet ve ya Weysî Barzanî. Weysî berpirsê ajansa parastinê. Şewket Hesku yê di wêrê ve û rewşa wî neya baş e û yê di zîndana parastinê ve. Bavê wî gelek hewl da ku kurê xwe bibînît, neşiya bibînît, dîmayîkê wê sî gotê here dê tu kurê xwe li dinya dî bînin. Yanî wextê hît mirin dê li wêrê ku dibînin û nehêla bibînît. Vê re ez dubare dibêjime wezîrê dad, wezîrê edl dibêjime eger hikûmetek hebît, Kerem ke Mesrûr Barzanî, eger hîn xwe bi hikûmet bînin, eger tu xwe kesekê zarat bînî, baş e ewa Şewket Hesku girtiye eva salek e. Ne têlin muhamiyekî wî bibînît, ne têlin babê wî nêzîktirîn kesê wî ye bibînît, ne hîn têlin xêzana wî bibînît. Eva eva çi hukme hîn dikin? Eva çi zulme hîn dikin? Eger hîn diktator nebin, eger hîn xwînmêj nebin, eger hîn Mirovê pîs nebin, hîn va kara nakin. Heva kesekê girtî ke hemî jiyana xwe wî û bavê xwe xizmeta heweya kirî. Şewket Hezkû. Hîn boçî nahêlin kes û karayetî bibînin. Hîn boçî navê qezawî eve ye. Hîn boçî nadene zîndaniya giştî di nav xelkê de. Hîn boçî nadene mehkemê. Hîn boçî nadenê. Eve hemî îzbat bît ku hewa Zîndanên xwe taybetê tên, mehkemet xwe taybetê tên ji derveyî hikûmetê, ji derveyî hikûmetê. Her wisa korekê dûrî jê girtiye, gundê dûrê, korekê feqîr çi eleqe bi çi ve nîne, yek dê te peywendiya bi Şewket Heskû ve heye. Ew jî ne mehkeme, ne tehqîq, ne hîç. Yê qutayî tezîm dayîn û heta dî weyî kir. Teb'an Şewket Heskû birayê wî jî Ehmed Heskû li def nêçîrî. Şûn diket û kesê nêzîkê nêçîrvan ye û. Heresê wî ye û kesekê zorê giring bû dewr berê nêçîrî û gelek nihêniyê nêçîrî zanît. Ev bû mawê sê heyva ye yê berze ye. Dîv çûn me kir kalkî ve derket yê li Dubeyî ew jî yê çû yê xwe veşartî û neşê bi zivrî te ve. Yanî zivrîna wî ya bi zehmet e ji ber ku metirsî li ser jiyana wî ya heyî ji layê Weysî Barzanî ve û Mesrûr Barzanî ve. Ev me berî salekê û berî şeş heyva jî gelek ev babetê behs kirî û me yê gotî ku Ehmed Heskûyî jiyana wî ya di xeterê de lambayê çûye Dubey û yê xwe li wê rê veşartî. Hevalê têja xwîşkek bin ezîzê bin dema Edhem Barzanî çûye Îranê çend kesek gel wî çûbûn destpêkê de. Êk hebû navê wî Nesû Seîd Bazî bû yê Barzanî bû Nesû Seîd Bazî birayê wî û kurê wî di rûydaneka agir agirî de sotîn Ew rûydan ez bawer dikim cihê gumanê bû ya çêkirî bû kes dizanî ji ber ku dibêjin peqînek çêbû û agir hebû kes dizanî çi bû. Ew nesohîn gil Îranê bû viya bihêt kurê xwe birê xwe bibînê ka çi lê hatin axir lehze berî ku bimirin ku jiyana wan gelek hat xetere de û muhîm nehêla bîna û bibe hat. Birê xwe jî dît û kurê xwe jî dît piştî wê her du mirîn. Her du birayê Nesoyî û kurê wî mirîn di wê hadîsa agirî de. Em ev hadîse kes nizanîn ka çêkirî bûye çêkirî nebûye ji ber ku ev nêzîkî Edhemî bûn. Neso Seîd Bazî berî du heftiya berî du heftiya Neso Seîd Bazî yê hatiye revandin û yê li Barzan hêzeka ser û çavgirtî, helbet ew hêz li gor zanyare digeşîne min ser bi Weysî ve ne. Nesûyê revandî û yê biriye dûlekê de gelekî qutayî, gelekî qutayî, destê wî, parasê wî şikandîn wî havêtiye wêrê. Û nuke jî Nesûyê ser taqa piştê. Teb'en kes nizanît yanî eşkerane bûye ku ev e kî ne bes Hêzeka çekdar a serûçavgirtî li Barzan êkî birevînin eger tabiî Weysî nebî kes ne ji vê karî biket. Mesû jî pelasiyê lê şikestî, destê lê şikestî, pêyê lê şikestî lê bîya nîve mirovê tiwêrê re ne tiwêrî li bavît, ne tiwêrî tiştekî biket, ne tiwêrî çi bêjît. Qûb û beşerî jî newêrî li bavît. Yanî yanî wesa ye tirsanî. Eve ye hukmê Mesûd Barzanî kurê wî li Kurdistanê û devera Barzan. Vêca hîn bûm çend nav xelkê de û xelk resman gel hewa bît hindek melaq û û mesîn helgir ew ne hesab e. Werin sehkene karê xwe çeqel, werin kanê Şewket Hesko, werin hewa biçî werin Nesûkê, werin boçî Ehmed Hesko revî, werin dehan kesê diyet nêzîkî hewa ku reviyayne. Boçî ji ber çi? Ferhad, Ferhad kurê kurê Luqman ye. Eva 15 sal e 20 sal e li Emrîka newê bête Kurdistanê. Ferhadê kurê Luqmanî. Luqman ke birayê Mesûdî ye. Boçî newê bêt? Yanî dehan kesê diyet nav malê yê sehkene Edhemî, kak Edhem yê li Îranê bonî ne vegerî te devera zer. Yanî eve ji ber hindê ku tenanet bîr û rayê wî ne wekî Mesûdî bûn û nahêlin. Elmuhîm eve jî ser Nesû Seîd Bazî me axift. Em dê heyne mesela Enfala. Teb'en Enfalê Barzanî hatine kinê û Mesûd û Nêçîr û Babû hemî çûne wê. Em hemî zanîn ew ew çend hezar Barzaniyet Saddamî hemî enfal kirîn. Me çîroka wê geleka cara ya gotî kanê sebeb kî bû, çawa bû, ji ber çi bû. Ke destê Mesûd Barzanî bi xwe tê de hebû. Kesekî hey Hûzaneka nivîsî navê Baxî Muxtar, Baxî Muxtar. Navê wî yê dirist Rêkan Zibêr Mela Ebdullah Hevinkî ye. Rê Rêkan Zibêr Mela Ebdullah Hevinkî ye. Ev kese li hêzeka taybet li Serereş û Mesîfî şûr diket karmendê wê rê ye. Bab Enfal e, ez bawer dikim Enfalkirî ne. Dayika wî navê wê Narîn e, dibîte kiça Elî ya yê Bernyasa Eliyê Nêrgizê. Nêrgiz hemî jana xwe da xizmetkar bû di mala Mela Mistefayî de û gel Hemaîlê. Bere Xwedê. Rêkan bîte neviyê wê. Rêkan bîte neviyê wê. Parçe hûzanekê li ser Wan tabûtêt ewêt Enfal kinî yêt Barzaniya nivîsît û belavet ket. Parça û zaneka ya bi mena dê dike bi hewe lê deyn. Edhem Barzanî jî wê parçe hewzana wî it accountê xwe yê Facebookê de bala vediket. Yanî ne tiştekî ewa dixwînî ya ciwan e. Me xwe jî xwînd ez pê muecib bûm. Ne nûke bi halê lê bala vediket. Çin gazî dikene vî rêkan Zibêr Mela Abdullah Hevinkî rezîl dikin, axiftina dibêjinê, her tiştekî kirê beramber wî dikin û ser karê wî derê dixin. Ser karê wî derê dixin ji ber vê parçe hozanê. Kak Rencder kerema xwe wê parçe hozanê lêre da bînerê me yê hêja bibînin. Dê kî vehên. Dê kî vehên ne hubrê û betayê maye, ne kaniyeka sar, ne berûyeka şirîn, ne sîbereka hîn. Dê kî vehên. Dê kî vehên bê şal û şepk, bê çavên jê her, bê bejna dirêj, bê bihar û bê newroz. Dê kî vehên. Dê kî vehên ne pîr mane li dîwexanê, ne cîran û hakimek li şerîetê, ne keniyek bo miradê, ne însanê di berê spêdê, dê bêjin dê bû çi hên? Hêşta çarok hişk nebûne bi rondika, dê kî vehên? Dê kî vehên? Çav neşiştî, bin biyabana bû bin bera, bê azadî bê rizgarî, dê kî vehên? Ez bi xwe yê bê kes û bê bab, bi hêskên te û nalîna dayk, nanek bû kurdfiroşa bad. Dê kî vehên wariyê sotî ne sebir maye ne ya cara. Dê kî vehên, dê kî vehên. Em hemî wek wêt enfal kirî. Dê kî vehên. Eva ba parçe hozan yanî dê kî vehên. Bi rastî jî dê kî vehên. Dê ji dewa tabîta dê kî vehên. Ew cihê hîn lê û li gel vê re çi ferqa hinda mezin nîne. Wêrê jî wêran e, vêre jî wêran e. Dê kî vehên? Bi rastî jî dê kî vehên? Yanî parçe hozaneka zor a ya ya bi raman e ya bi mena ye destxweşiyê li wî dike. Lê Xuda lê parçe hozanê ya yê derê xistî û destê yê bi serê wê hema negirin û çi lê nekin. Tabii mesela ya da enfala berî çendekê bû enfala Behdînan jî hate kirin ya dawê hewa hemiya dît Elî Teferî li cihekî hindek qurbaniyet kes û karên qurbanên enfalê kom kiribûn lê jimara wan zora kêm bû zora kêm bû ji ber ku eslen ev qurbaniyên enfalê yên devera Behdîna ew ê sax ew ê li wê em hemî yê tû serdemî ne. Partî sebebekê mezin bû ku ev jimara hinda mezin bikevîte destê hikûmetê. Hîn bi wijdana xwe kene ew ê hîn li wan gunda. Ew ê hîn sax nûke. 88ê. Partî hemî erda digeriya digot kes nerevî digote gundiya, kes gundê xwe neberdet, em dê şerîkên heta axir nefes. Mesûd Barzanî jî bi 10,000 zelama ve têt û em dê şerîkên û dê şerîkên û dê şerîkên. Ev e axiftina wa bû bû gundiyê deverê. Piştî wê çi kir? Şevê hemî revîn, pêşmerge revîn, xelkê feqîr û hejar hêla destê hikûmeta Iraqê de. Ew bi ew hemî qurbanî lê peyda bîne. Yanî. Partî sebebekê serekî ye ku ev jimara hinda mezin a qurbanî qeke destê hikûmetê de. Teb'an min gelek carê gotî Me'mûn Birîfkanî ke bîte bavê Bilind Birîfkanî rolekê mezin hebû di Enfal Enfalê de. Ji ber ku ew berpirsê hemî rêgewbanê di hikûmetê bû, şefel û bildozer hemî di bin destê wî de bûn, ewî serpereştiya Wêrankirin û herifandina xaniyê di va gondiya hemiya dikir. Me'mûn Birîfkanî xelkê devera Bendîna ye. Qurbanê di Enfalê. Berê xwe bidene Me'mûn Birîfkanî ewî ew gundê tewa hemî xirab kirin, ew malê tewa hemî herifandin, ew kanîkê di avê hemî TNT kirin û pîç kirin. A ev e ew Me'mûn e, ew ê nûke kurê wî bûye wacihek bo Mesrûr Barzanî û projeyê wî li Dihokê cêbecê diket. Ev e Me'mûn Birîfkanî. Me'mûn Birîfkanî divê bête dadgahî kirin ji layê qurbaniyên Enfalê ve. Vêca ev e jî me diya em heskên ser babê Bilindî biavên. Bilindê Me'mûn Birîfkanî ew ê babê wî destê wî di Enfalê de hebû. Îtiya di Enfalê de divê yê di wesa bêhne recimkirin, bêhne tifbarankirin, bêhne lewitandin ji ber ku ewan û misteşara destê wa di wêrankirina Kurdistanê de hebû di serdemê Enfalê. Hevalê hêja, xîşkêt min, ezîzêt min, birayêt min. Dihêne ser babetekê zûrê giring, me deh saniyek li ser kesekî belave kirin, Ke zêringir e, navê wî Luqman e, kesek hinde pisyara jê dike bi gel tavîtin em dê nûkehîne ser vî babetî hemiyê dê bi hewa şerh keyin, dê bi hewa bêjin ka çawa çêbûye û çawa neçêbûye. Piştî wê dê vîdyoyê jî hemiyê belav vekeyin. Ew vîdyo bi cara êkê ye tête belavekirin, me çend saniyek jê belavekirin, em dê heyne ser vî babetî. Ew kesê tax bît li gel Luqmanî ke bes dengê wî tête diyarkirin û guhlêkirin, navê wî Huner e. Bêjnê ev xwe navê wî yê dirist Şehab e, bes navê xwe yê kiriye Huner, Huner Reşîd Eshed Es'ed Axa Şêtneyî, Huner Reşîd Es'ed Axa Şêtneyî yê Barzanî ye, dibîte birazayê Seîd Es'ed Şêtneyî. Seîd Es'ed Şêtneyî me berî sal û nîvê du sal li ser wî ye axiftî ka çawa destêt Mes'ûdî wan de hate terorkirin û hate kuştin û me babeteyê xwe rê ava kirî. Eve dibîte birazayê Seîd Es'ed Şêtneyî. Bîte kurê Reşîd Es'ed Axa Şêtneyî huner e navê wî. Ew ê avêtin. Huner kesek e gor zanyarê dest bi ketîn û min li ser kom kirîn û xwe jî dinasin, kesekê zûrê bê rewişt e. Keseke zûrê hevku dibêjin berela ye. Keseke hîç moralekê civakî def nîne. Keseke bo pareyê tiştê her tiştê xirab beramber her kesekî biketin. Keseke baltacî ye, keseke şeqawe ye. Kesên wisa yê pîç û yê xirab helbet ev desthilate nêzîkî xwe dikin. Helbet kesên binemalê nêzîkî xwe dikin. Bo cî nêzîkî xwe dikin? Çimku dişên bi va pîsa va kesên xirab xirabiya bikin. Xirabiya bikin. Taban ev hunere tekê tekê Barzan Qesabî bû. Birayê parêzgerê parêzgarê berê yê Hewlêrê û tekê hêrişe reş bû. Gel wan jî şût kir, teedayî dikirin, serane ji xelkê werdigirtin, pare ji xelkê werdigirtin, muşkîle bo xelkê çêdikirin, bo zengîna çêdikirin, bo dewlemenda çêdikirin. Beramber wergirtina parey xelk dane girtinê, piştî hingî berdan beramber parey. Hukmê qereqoşî bû, fewzayek bû. Heta nûke jî ew ya berdewam e, ev hunere çû li dehan hunerê dî nûkeyê tên heman kar dikin. Taban ev hunere carekê asayîş da şît bigirîtin mala wî nav hewşa xwe de du asayîş birîndar kirin û êk kes neşa gel bavît. Êk kes jî neşa bêjtê bûçe. Heta nûke ew herdukê bi asayîşê diseqetin, biewoqin bi malê xwe dirîniştîne. Û huner çi lê nehate kirinê. Ev hunere wek min gotî pîs mirov e, Bû pîs mirova şod kir. Nûke jî ev hunere yê li Silêmaniyê û yê bîye biraderê herê nêzîkê Bavile Şêt kurê Celal Talebanî. Û yê çûye wêrê û vîdyoa belave diket û taxvît û tehdîda diket û hereşa diket. Pîs bi pîsa dikevin. Taban evî hunerî bi saliha sala bû. Gor zanyarê dest biketîn bo nîhadî şo dikir. Bo nîhadî şo dikir lê nuke vî dibêj di ba lê deyn. Dema dibêj de te çawa behsê nîhadî kiriye, te çawa behsê şêx nîhadî kiriye. Taban ev hunere em ku dibên koçikê nîhadî bû kişt kirevî kişt kirevê ha yê muşkîlek heba da çît para jê vegir bû nîhadî seyê nîhadî bû û Mesûlî bira ve kur ve ev tişte hemî zanî û hemî jî zanin. Hemî jî zanin ya hunerî bi serê xelkê înayî, bi serê zengîna înayî, bi serê dewlemenda înayî, kesê bi serê kesê de îna û pare jê werdigitin û ew pare jî bo nîhadî bû. Teban ew zêrin girên û ke em vîdya wî lê didin ew ê hunerî girtî navê wî Luqman Ezîz e. Luqman Ezîz Zêringir e, esil Tirkuman e, Hevlêrî ye, malbateka zengîn, zêringir bîne. Ev Luqman e nûke bi çend saleke tîcareteka mezin a zêrî dike, dibêjin parê kurên Kûsretî. Kurên Kûsretî şirîket wî ne û bazirganiyeka zexm a mezin a zêrî dike. Ev Luqman Ezîz Zêringir e. Zêringirê binemale ye jî. Yanî male malên mes mala Mesûdî û birayên Mesûdî û pismamên Mesûdî malên şêxa hemiya hemiya jinêt wan û kiçêt wan hemiya zêrê ji vî Luqmanî kirîbû. Çawa dikirî Luqman da zêra Ênî keta di sindoqa de û da tirbêlê vet dayî de def wan û da berê xwe de ne ya wa diviya her digirt ya wa nediviya diziviran deve bes da Luqman bêtê barê hindê hewa rakirin. Çi hisab û misab û bazar û tişt nîne. Yanî çi nebî çi nebî gor melumatê digeheştîne min. Evî Luqmanî yanî ne dîre dibêjin barê 100 milyona eva eva van 20 25 sala zêr firot bîte jin û kiçên binemala Barzan. Parê belaş e, parê milet ye. Ew ava rêzan ew rêbar têş ferdê dolara ji gel xwe tînîn bû binemalê. Lê çi lê kem lê de ne bi zêr be. Evî Luqmanî gelek fayde ji we kirî. Wek min gotî, wek min gotî Evî Luqmanî cantirîn zêr, cantirîn elmas, gustîrêt elmasî, zamçêt elmasî da dinyayê hemiye kom ket û înî ket qet sindoqa can da û da vet nîşa we det. Vêca gelekê şeytan jî bû. Meselen da hindek gustîra, hindek tiştêt giran giran da bû jinekê şo jina vet. Da bêtê Ev reqem hinde Nebîlayê jî ya kirî. Ev tenê ya ma bîya te vê tu helgire te vê êkê dî ja daxwaz kirî. Bêca minafisa jinka li gel êk da kirin. Hîle bi xwe li yani ne hîle yani bazarê xwe li gel hemiya xweş dikir û û fêrî wa bibû heta nûke jî zêringirê wa hemiya ye. Faydeke gelekê baş jî bi xwe ji wa hemiya diket. Sehbet vêre çi ye? Boçî Luqman hate girtin? Kê girt ji ber çê girt? Em dê heyne vê noqtê nûke. Wek min gotî zêringir e, bi xwe yê şûr kirî, yê şax û geng te binemalê Şêxa û Mesûd Barzanî û birayê wî û jinkêt wan û kiçêt wan û zêrî bi detê û û faydekê xeyalê jî biket. Nîhat Barzanî carekê carê barê 800,000 dolara zêrî iş wî Luqmanî werdigirît û para nadet. Barê 800 hezara yanî 80 defterên bi ziwan dibêjin defter ez baş nizanim 800 hezara zêrî jê werdigirtin û û pareyê nadet û texîr diket û ew diket. Ê Luqman jî divêt parê xwe wegît meblexekê mezin e hêve bîne hêve be nizanî dê çi ket. Li erdekî diwa behs diket. Ku parê min li def Nîhadî û zêrê dibirîn û nedayne. Aha! Nîhad jî gulê dibît ku Luqmanî ho gotiye ha. Çi bikeyn çi nekeyn? Were huner. Were huner. Huner Reşîd Es'ed Axa Şetneyî bêjte were here bû min wî Luqmanî bigire û axiftina bêjê û hinde şeqa jî lê bide û vîdyo key ha hemî vîdyoyê jî bo min binêrî û ser vê ezman dirêjiya wî jî ra 2 milyon dolar re jê wergirî. Piştî hingî dê azad ke û ev çît li erdekî bax bî. Bêjê tu çî erdekî bax bî dê te kujî. Ev sehbete huneriya bû kesekê kirî ke Barzaniye û ev sehbete ew bo min hatî û ev vîdyoyê ji bo min hatî. Jêderê vîdyoya ez te şêm eşkera kem ke bes. Li huner çît Luqmanî digirît. Ax te dikire dibêjitê. Te behsê filanî kirî, fîstanî kirî, eva, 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 eva heta dîmayî kir. Dike ba vîdyoyê lê de. Vîdyoyê ba lê de. Ew vîdyo me kamile ne bela vekiriye ji ber ku hindek navê diyê tey ne tiştê tey me nebiya em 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 nuke bela vekin bes dê carekê dê hemiyê hemiyê bela vekin. Me hindeka jê girtî dê biha bela vekin. Bêj de tu te bo çi behsê Nîhadê kiriye? Dê bîrî ez hez nakim biha behs kem. Muhîm Luqman wê bêjîtin ew deynê Nîhadî lef min, min pêhêla û du milyona jî ded. Û sehbet safî bît û dibêjîtin tu ezmanê xwe dirêj ke jî dê wî ezmanî birîn. Û li vêre sehbet dîmayî têt. Luqman Derdkevî zengîn e, zêringir e, meslehetê te tirsî, tirsî ji bêjtin ev hunere an ev nihade tirsin rojekê me bikujin an tirsin me bigirin û pareke mezin ji me wergirin. Hêve têt, hêve çît çawa bi xwe rêkekê bînêt xwe parêzît. Kuret kusretî newêrin. Çimku newêrin muwaciha nihadî bikin. Çi diket çîta dev Şe'ban Şe'ban. Kesekê benê Şe'ban Çalî yan Şe'ban Şe'ban ke kesekê zûrê nêzîkî Mesrûr Barzanî ye. Çîta dev wî hemî sehbetê bo diket bêj bextê te wî ya Xwedê da. Evî belavî hunerî ji min veke. Xwedê ez nizan parê ji me girêja bo nîhadî ne an bo nîhadî nînin. Muhîm eva bi serê min îlayî. Tu belavî ji min veke te çi divêt ez ê hazir im. Şe'ban jî, Şe'ban Şe'ban, nakete ne merdî, gor zanyarê dest veketîn bêjin du milyona ew jî Luqmanî werdigirît. Bes huner vîdyoyeka xwe de dibêjîtin 40 defterê dayne Şe'banî. Şe'ban dibêjîtê ku bi te ve vî parey ez dê bo te ez dê bo te hunerî keme sicnê ve û êdî ew sic ew ji derve nabînît. Fe'len Luqman wî parey dete Şe'banî û Şe'ban çît hunerî digirît, hunerî dikete sicnê re, asayîşê û kes dizanît. Nîhat pê dihesiyet. Îca wextê hunerî digirît, telefona wî jê werdigirît, jê werdigirin, ewa vîdyo ew ê wî tescîl kirîn, telefona wî jî daye teyne, ew ê dayne Nîhadî. Wa vîdyo jê re diket dayne dev xwe. Teb'en hunerî dikene sicnê ve, Nîhat pê dihesiyet. Nîhat pêt hesiyet Şe'ban bêjitê ev tişteyê kirî bi navê te. Her çend em zanîn bo te nîne û eleqa te pê ve nîne. Bes yê kirî. Baştir e maya xwe tê neke çunku ew vîdyo dê belava binê li hinde erda heyî. Û bêjite Nîhadê min ê dayne fi Mesrûrî. Bes dirawa diket ew vîdyo nedabûne fi Mesrûrî. Bêjite min ê dayne fi Mesrûrî û min ê gote Nîhadê eleqa vê mewzûê ve nîne eva hunerî ya ji te xwe kirî. Vêre Nîhat trawsît xweş muşkîle dîr tixît zanît madem Mesrûrî wa ew vîdyo dîtîne û bi navê Nîhadî parêjewek derê şûr mezin bît dîfaêş hunerî naket. Hunet bîte sicdê me. Çar sal û nîva. Bêy mehkeme, bêy tehqîq, bêy ku têkeliya sicniya bibîtin dikene di jûrekî ve bi tenê û ew xwe jî bi dengê xwe dibêjit min dikene di jûrekî ve. Mesrûr nizanît ku Şe'banî parê diwergirtîn. Nizanît. Pêt hesiyet, kengî pêt hesiyet destpêka koronê bû. Pêt hesiyet ku Şe'banî parêş Luqmanî wergirtîn da hunerî bikete sicnê ve. Ew bû Şe'ban destpêka koronê hîn hemî zanin. Derê xist. Kesekê zûre nêzîkî Mesrûrî bû derê xist ku ewî ev parê diwergirtîn. Hemî jî vê sebebê zanin. Ma xwî çi sebeba ve kirî ku Şe'ban derê xist, kesê ji me nezanî sebebê reîsî çi ye. Nûke em ê zanîn sebeb çi ye. Şe'banî derê dixin bû du sal e. Ev e nêzîkî heşt neh heyva cara ku dê zivirandiye ve. Yê zivirandiye ve. Muhîm Şe'banî derê dixin ku pare dwegirtîn û hunerî têne zîndanê ve. Piştî ne tehqîqê pê dikin, ne şên bere mehkemê lê çi lê kin? Mewzû nihayet nav sehbete ve nihayet e. Muhîm gor zanyarê digerçîne destê min. Gor zanyarê digerçîne destê min. Hunerî berden bi mercekî ne axî çite dev xezînê wî, xezînê wî ereb e, xelkê Romanya û ji vê re derkevî, diyê kevît. Di tepî şek mercî berdeyîn. Hunerî berden. Çite def Xezîrê xwe piştî Gilwêrê zivirî çite Silêmaniyê û çite def Bavilê. Bera Xwedê. Ne mehkemek hate kirinê, ne hikûm kiribû. Îndê va vîdeoyê vê vîdeoyê bînin. Yê sera vê vîdeoya xwe yê bi devê xwe yê çi bi serê vî dîlît. Divê ev kabira bête mehkeme kirin. Divê bête hikûm kirin. Bes mehkeme bû hunerî nîne. Mehkeme bû Şêrwan Şêrwanî hayî, bû hevalê wî hayî, bû zîndaniyê Behdîn hayî, bû çalakvan hayî. Mehkeme bi waya hayî. Hikûmkirin bi waya hayî. Hikûmkirin bû kesekê wekî hunerî nîne û nabît jî. Havaya hukmê Qereqoşî, havaya Fewza, Mesrûr Barzanî. Ma qat û rêba be tu bêje xelkê ez serok hikûmet im. Tu serok hikûmetî neke tu hikûmet bay eva hunerî te ne berda û belgeyê destê te da. Elmuhim huner jî çite Silêmaniyê êkê ji xwe dîn te dibînît ke navê Babile. Û gel dije terorê û gel bavilî ew jî para denê û tişta denê pî mirovekê pîç e. Evan pîç divên, eva însanê pîs divên di şûlê pîs pê bikin. Do pîçatiya pê bikin. Ewa jî hunerê bi xwe girtî, huner jî he hem hem dê vîdeke bela veket û tehdîda ket û dê hû kem û dê hû kem û taban dê ket. Bes ew tiştê bavilî pê dibêt. Ka bavilî vêt kê pê bitetek girtin, tehdayê li kê biket, kê bikujît, awa ew vêt. Ev ê biriye tevxû li vêrê. Elmuhîm li vêre babet bi giştî yê vê vîdeoyê ev e. Luqman pare jê hate wergirtinê. Luqman hate îhanekirinê. Vîdeo kir. Pare bû hemî zanin Beşekî herê mezin yê wî pareyê ku ji Luqmanê wergirtîn, Şaban Çalê te wergirtîn, beraber hindek ku hunerî bigîn û Nîhadê jê wergirtîn. Ev hemî dertexî bûme ku ev Mesûd û kurê xwe ne mirovê hukimraniyê ne, ne yê dewletdariyê ne. Ev îsabe ne, îsabe, ev mafya ne. Yani ev karê mafya ye. Heke mafya nebît kerem kir hewa bûşî huner berda. Bû hewa mehkeme pê nekir. Bû hewa tehqîqe pê nekir ya resmî. Ka werin bû bi Şewket Heskûyî, filanî, fîstanî sicne tewê taybet be. Çi sicinin hewa yê taybet? Hîn bi xwe îtirafê bi hikûmeta xwe nakin. Heke ew pê kiriban hewa sicne taybet nebûn. Îca mesela hunerî ev e û bi vî rengî ye. Ev vîdeoya bi me hatî Jêderê wê em nizanîn. Para serê birê kiriye nizanim. Kê birê kiriye nizanim. Bes ez tiştekî dibêjim. Pîçê tu wekî hunerî, mirovê çineyê tu wekî hunerî gelek qîmet li dev dev yekêtiyê û partiyê herduka. Dev binemala Mesûd Barzanî, kurê Celal Tarabanî her însanekê pîj bît, xwêrî bît, çine bît dev xwe zorê bi qedre. Yani ev hunerê hindê ye. Bavil, Bavil eşê tu berde xwe tu hîmayet deyê û tirbêla deyê û qesrekê devê û para deyê heke te bû pîçatiya nebît, heke te bû te'dayê nebît. Berê xwe derê berê xwe derê Mesûd û kurêt xwe û haşiya xwe û Celal û kurêt wî çend pîç in. Çend xirab in. Kak Rejder ew ê vîdeo hunerî bû bînerê me lê bide bê zehmet. Têgê? Baş e. Baş e. Çi ye tu? Luqman. Luqman çi? Aziz. Partî? Belê. Birê min Seyê Barzan nek partî bû. Seyê Barzan. Bi heyatî partî naytim li marê hê ovî cariş ke fêr nebî Basî ma re şêxê bike, basî ma re Mela Mistefayê bike. Dûnê êwarê ay tekine min derê wella min li min zêde ye ew qisane bikem bes ewa gûy xwardîne êsta ji gûyê demê li dîwxanê lêre. Ê têgihîştin cemaet ewa min huner im huner Reşîd Axa me. Çi dikê lêre Luqmanê tu? Mêvanê ma min ê. Çi digot bû dûnê êwarê? Wellahî mêwandarê kak huner im. Basî çê dikiribû? Wellahî basî kesim nekiribû bes basî hindek mewzûa me kiribû basî şêxa. Basî şêxa dikiribû? Ha? Belê. Tu jinê ne malê şêxê dê nekine tu debî wekî xwişka xwe yan parêzî winiye? Ekîd. Nekine me nabî semayan bişkênî birê bi qed debin yan bi qed nabin yan behsî nîhadî bikey yan behsî wan bikey. Têgey? Baş e. Baş e. Çi ye tu? Luqman. Luqman çi? Aziz. Partî? Belê. Birê em Seyê Barzan in nek Partî ma. Seyê Barzan in. Bi heyatî behsî Barzan bikî fîşekek li seriyê de. Baş. Baş a? Baş. Baş a? Baş. Behsî Barzan nake ha. Baş e, dû nêwarê nehatiye kine min got dar zixirem lo Niyadî dirust kiriye, lo Mansûrim dirust kiriye, lo Mesrûrim dirust kiriye. Ha? Ne digot Ebas hat zêrî beqer debe yan beqer nadebe parey nade? Ha? Ebasê hindê kure. Ha? Ne digot rewan û jinên rewanî hatiye bayî sê sê defterem dayî lo behsî şêxa key. Behs nake heta tu li ser dinyayê me baş e? Ew xatirî gorrê mala Mistefayê kes pê narê. Tegehiştî? Tegey? Baş e. Baş e. Çi ye tu? Luqman. Luqman çi? Aziz. Partî? Belê. Birê min Seyê Barzan im, nek partî ma. Seyê Barzan im. Bi heyatî partî naytim li marê hê obî cariş ke fêr nebî باسی مارە شێخێ بکە باسی مارێ مەلا مستەفای بکە دوونێ ئێوارێ هاتە کنە من دەرێ وەڵا ئەمن لە من زێدەیە ئەو قسانە بکەم بەس ئەوە گوی خواردینە ئێستاش گویە دەمێ لە دیوخانێ لێرە ئێ تێگەیشتن جەماعەت ئەوە من هونەرم هونەر ڕەشید ئاغەمە. چ دەکەی لێرە لوقمانە تۆ؟ مێوانی مام منەرمە. چت گۆت بوو دوونێ ئێوارێ؟ وەڵا هیچ مێوانداری کاک منەرم. باسی چێت کردبوو؟ وەڵای باسی کەسم نەکردبوو بەس باسی هەندێک مەوزوعمان کردبوو باسی شێخان. باسی شێخات کردبوو؟ ها؟ بەلێ. باس ئەتوو ژنێ نەمارە شێخێ لێ نەکردن تو دەبی وچی خوشکا خۆیان پارێزی ونیە؟ ئەکید خۆش. لەکنەمە نابی سەمعیان بشکێنی برێ بەقەد دەبەن یان بەقەد نابەن یان بەحسی نیادی بکەی یان بەحسی وانە بکەی تێگەی؟ بەلێ. باشە؟ باشە. چی ئەتوو؟ لوقمان. لوقمان چی؟ عەزیز. پارتی؟ بەلێ. برێ ئەم سەی بارزانم نەک پارتی ما. سەی بارزانم. بە حەیاتی بەحسی بارزان بکەی فیشەکەکت لەسەر یەدەم. باش. باشە؟ باشە. باشە؟ باشە. بەحسی بارزان ناکەی ها. باشە دوو ئێوارێ نهاتیە کنە من گوت دار زغرم لۆ نیادی دروست کردیە لۆ مەنسوورم دروست کردیە لۆ مەسرورم دروست کردیە ها؟ نەتگوت عەباس هات زێڕی بەقەر دەبە یان بەقەر نادەبە پارەی نادا؟ ها؟ عەباسی هەندێ کورە. ها؟ نەتگوت ڕەوان و جنێن ڕەوانی هاتیە بای سێ سێ دەفتەرم دای لۆ بەحسی شێخا کەی. بەحس ناکەی هەتا تو لەسەر دنیای مای باشە؟ ئەوە خاتری گۆڕێ مەلا مستەفایە کەست پێ نارێ. تێگەیشتی؟ Hevalê têja ew babetê hunerî û ew yê Loqmanî eve me bi havalê de vîdyo kamilen em nare deyn. Me hinde şûlêt pê heyn, hinde tiştêt pê heyn. Ya kamil ya defa lê em nare deyn. Eva hewa dîtî ez bawer dikim kafiye ku îzbata axaftina me biket û ew zanyariyet bi me hatîn. Ev tişte hemî zanyariyet bi me hatîn me biha bela vekirin. Hevalê têja xişket min ezîzet min birayet min. Mesûd Barzanî min bela vekiriye ne sax e. Bes min ne bela vekiriye seretana lê, min ne bela vekiriye celta lê dayî. Min ê gotiye ne sax e û barê tenduristiya wî yê baş nîne. Û yê li dûrê, felen dûrê bû. Ew pênc roj bû ew kur be li dûrê kesê ne dizanî, kes ne dît, deng jê netîna. Min bela vekir, min gotiye dûrê û tenduristiya wî ne dirust e. Kêşa wî ya Mesûd Barzanî, ez ê bêjim çira saxî jî ya lê ji bilî prostata, ji bilî ewî de seretana cildî lê hebû. Muşkila didana hey, didanetî wê derê xistî, hesasiyeka mezin a piyê di wî de hey, ne tişên bo zer'eke ne tişên ta'mê bo darin. Muşkileka mezin a piya de hey, didanetî wî teqrîben nîvek yê yê tînaya derve neşên nizanê çi lê ken. Yê îlacê werdigirît. Yê ne sax e, îlacê werdigirît. Dua biken ev minete ji wî rizgar bibît. Dua biken biçît û nemîrît. Ji ber ku zulmeka mezin a kirî, zulmeka mezin a kirî. Ev ne saxiya lê, min jî ev xebere belave kir. Min jî hindeka gotî celta lê, hindeka got her êkî tiştek bi xwe got. Bes bi navê min eva hatiye belave kirin. Yê ne sax e, min negotiye çi celta lê ne, min negotiye nizam çi lê ye, celta demaxî ya lê dayî, nizam çi lê dayî. Hema eslen celta demaxî li wî nadet. Çimkû demaxê wî çi tê dayîne, model kî lê det, kaya tê da. Kaya serê wî de, model celta kî lê det. Belkî dilê wî de xîna tê de bes serê wî kaya tê de çi ji telê nane. Elmuhîm. Eve jî mesela wê mudûrê bû. Teb'an çarşembê zivirî be. Çarşembê êvarî zivirî be. Got bû dê pêşembê zivirî. Melûme bû hat. Piştî kire çarşembê, çarşembê zivirî be. Li vê re li gel xelkê gundê dûrê muşkîlek hebû wan. Çar xaniyet mezin bi kuret xwe li dûrê ava kiribûn û erdekê mezinê xelk gundiyê dûrê rakiribû. Eva du sal bû ava dike nêzîkê ev çar xanî xilas bin û mesaheka geleka mezin a erdî yê gundiyê bi xwe hilgirtî. Gundiya jî gileyî dikirin erdê me ya tewîzekê didene me hîç nebî. Bîne bibe bîne bibe li gundê dûrê 161 aîle dibe. 161 aîle. Mesûd Barzanî Gota kurê xwe vê muşkîlê hel ken gel gundiya tewîza wan bidenê. Ew bû biryar da her ê malekê her aîlekê 2500 dolara bidin. Eynî 25 wereqa. Parekê gelekî kêm e. Ji ber ku sê beşê erdê gundiya yê rakirî. 161 band bine nêzîkî 400 hezar dolara yan 40 deftera. Parekê kêm e. Ji ber ku ew xelk seqem bûne, hê xwe ziraetî bikin, hê xwe çêke xaniyet kurê tu yê li warê belavekê Mesûdê li wêrê çi jiyan nîne xelkê dûrê. Yê tu weritîn ku Mesûd hatiye wêrê. Îca kurê tu jî her yekî xaniyekê vekirî. Muhîm her yekî 2500 dolar detê. Bêje xelkê gundî nerazî bûn. Gotî parekê kêm e. Boçî wextê dê çîrî lêre bîne û zingureyî roca erd rakirî dehan defter dana xidanê erdî. Bes Mesûdî her yekî 2500 dolar danê. Yanî nêçîrî nêzîkî du sê milyon dolara dabûna wan gundiya ku çûka erdê wan gudê firoşte min erdê hûke me. Muhîm dayê Firotê muhîm çavî bes parekê baş dayê. Taban Mesûd gelekî qels e ha hindê çirîk e hindê çirîk e ev ê nêzîkî hemî vê dizanin. Muhîm parekê kê bê daye va gundiya. Min nuqteka dî mesela mirina Nefîsayê kiça bavûyî taziyê da muşkîleka çêbî. Taban min behsê taziya min ser qebira behs kir ku zalama tê çûyîne ser qebira Binemal bûbû sê beş li wêrê. Her êk beşek layekî bû. Nîhad û Rebî û ew li cihekî bûn. Babûr zanikî li cihekî bûn. Misir û Sami û ew li cihekî bûn. Kurê Luqmanî û Sabirî li cihekî bûn. Têkeliyek nebû. Yanî ew nakokiyê di nav malê de li ser qebra diyar bûn. Herê bûbûne mecmua mecmua û kesê xwe nêzîkî kesê nedikir û kesê selaf nedikire kesê. Li taziya jina, taziya jina jî heman filmê dest pê kirî cemaet. Taziya jina. Ceyra çi ye wêrê Ceyra? Navê wê Ceyra ye xêzana Mesûdî. Min digotê Ciweyra, cemaetê gotin babo ne Ciweyra ye, Ceyra ye, Ceyra. Bija ez dibêjim ê Ceyra. Ceyra Xan silav û rêz bo te ya çûye taziya jina ya Nefîsa kiça bavî. Wêrê jî ya kiriye fitne. Ya kiriye fitne bes got hê ga xwe bidê Xwedê heçere tu nevêre Ceyrayê jî bes xwe ez ê bêjim. Xwedê li taziyê ya bûye fitne taziya jina. Çawa ya li zalama bûye muşkîle kes gel kesê neaxiftê. Ya jina jî ya bûye fitne Ceyra çiya jûr ve silav nekiriye kesê. Mardîna kiça Fayîzayê yê gotiye Xale tu bi xêr hatî. Wî rêz û îhtirama lê cewab nedaye. Careke din gotê tu bi xêr hatî cewab nedaye. Ya rabûye ez pê ve destê xwe li sîngê xwe bim ez beyî tu bi xêr hatî her cewab nedaye. Ya bûye hûse û qerebalix û ceyra jê gotê ev hemî dijmin in û dijî me şo dikin û elhasil jinkê nav êk ketî û nîvekê derketî û nîvekê van ya bûye hûse û qerebalix eve jî hemî sebeb ceyra bû. Ceyra xêzana Mesûd ê mala te eve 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 tu çûye taziya tu çûye fitna. Eve çi fitne ne tu dike eve çi mişk ne tu dike Ceyra xan. Ê wellahî bes e wellahî te mêrê xwe hewa hewa xûlî bi serê vî xelkê we kirin. Ê wellahî ya hî dikin yanî yanî dike bes e dê bes e tu ya pîr bî tu ji Mesûd ji her rêga xwarê ma xwe çi nekin. Ê dê bes e. Tazî mabû te tazî jî têk dan. Tu çiya tazîya te xwe li hemiya dayî û te şer kirî û te axaftin gotîn û yanî ne ya dirist e, ne ya dirist e. Here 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 gel kurê xwe bave nesîhet ke here rojê hezara hezara deyikên deyikên ma qurbaniya yê nifrîna li hewa dikin hezara hezara. Xelkê Kurdistanê birsiyê nifrîna li te dikin. Coyra ya nifrîna te û zelamê te û kurê te dike bên ya Xwedê eve xêrê nebînin. Yê em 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 kine di vî halê de. Coyra, ceyra here here li ser vî babetî biraweste. Here xelkê nivêja diket yê dua diket rojane ku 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 hîn nemînin. Vêca eve eve tu çi taz yê ji te taz jî têk da. Elmuhîm birayek min xişkek min bû Nebîla Xanê, Nebîla xêzana serokê herêmê kak Nêçîrvan Barzanî. Nebîla, Nebîla, Nebîla met'ema te çawa şûn ketin li Dubey Nebîla Xan çawa şûn naket, wez'ê wê çawa ye. Heh. Taban komeka dengê Nebîlayê bi me hatî bes em dê ev rike bi hewa çitkekê biçîk bela vekeyn. Gel Îdrîsî tavîtin, dengê wê bi me hatîn. Her çende dê Nebîla gelek aciz bît, dê gelek esebî bît bes pa em dê bela vekeyn da xelk baş biket ku ku yê bi me hatîn. Vêca erebî dibêne Es-Seyîde el-Ûla çunku jina serokkomar ye. Yan jina xêzana serokê herêmê ye. Me heqê heye em bala xwe keyn. Nebîla Xan, Nebîla Xan. Dubeya xweş e, ez zanim Dubey geleka xweş e. Tu belkî çiye Dubey. Xaniyê te jî Amerîkayê xalî ye. Wê rojê biraderek berra çibû te ew tirbêlê te reşê tu wê li wêrê nînin. Heku tê te wêrê ew tirbêl hemî ew ê gel deh neh deh tirbêlê cam reş in ev ê ev ê mezin hemî yê li wêrê. Gotî li wêrê nebûn, li wêrê nîne. Min got dê paya li Dubey, nuke ya li Kurdistanê. Ew jî wekî dayika xwe ya fitneçî ye. Ew jî wekî dayika xwe ya fitneçî ye. Nebîla Xwedê wekî ne. Ah uh! Ma te ceyra te ve te ça xudan kiriye ve. Pe paya fitneçî ye Nebîla. Lê baş e. Xwişkên min, ezîzên min, birayên min, dê dîmahîk be dengê Nebîlayê Îdrîsî be hewa lê deyn û dê bêjîne hewa. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin. Yanê. Selam yî ma tu çi dike? Selam kira min wala ez nas spas ke. Enî tu te nas bafre. Na wala ma min tu nas. Me te za besa bije a an ne. Şirîkekî min teknefî ova da bi me şirîkekî min ev royekî Tirk texerruc kir li li mekteba xwe min gotê ma çi ez hediyekê bo bikim saeteka kar kir pênc 6000 dolara. Ez keyfa te nizanim sera yekê dike bawer. Axirî ne hevgirît lewaz we dibim. He? Yê ne hevgirîtin lewaz we dibim. Ez saetê te nakim qelbê min ez te nakim kila xwe de baxim. Okey da tu de here bay. Okey bay. Yanê. Selam yî ma tu çi dike? Selam kira min wala ez nas spas ke. Enî tu te nas bafre. Na wala ma min tu nas. Me te za besa bije a an ne. Şirîkekî min teknefî ova da bi me şirîkekî min ev royekî Tirk texerruc kir li li mekteba xwe min gotê ma çi ez hediyekê bo bikim saeteka kar kir pênc 6000 dolara. Ez keyfa te nizanim sera yekê dike bawer. Axirî ne hevgirît lewaz we dibim. He? Yê ne hevgirîtin lewaz we dibim. Ez saetê te nakim qelbê min ez te nakim kila xwe de baxim. Okey da tu de here bay. Okey bay.